navê Îman e ji bajarê Rûmêlan im girêdayî komînê me komîna Rûmêlan. Rastî ev demeke seferberî hatiye elankirin li bajarê Rûmêlan li hemû cihan hat elankirin bi taybet Rojava wekî miletê Kurd. Em hemû li vê seferberiyê em li ser piya bûn û em li pişt şervanê xwe bûn. Yê got îro niha li çemberê şer de ne. Lêberê digotin Kurd nemane me ji war daxuya kirin got em Kurd hîn hene. Em her Kurd em hîn mane em ê hîn jî ber xwe bidin û hîn destpêka tekoşîna me ye. Hîn tekoşîna me xilas nebûye û ti carî jî xilas nabe. Em Kurd ti carî xilas nabin em ê li peyî şervanê xwe bin û bi taybet jî em ê li peyî rê fermandar Heval Mazlûm Ebdê û Heval İlham jî çi werê danîn çi dexuyanî wekî wa çi werê danî em wekî miletê Rojava em her timî li pişta wan e. Rastî wekî yanî gelek ciwan hatin tevlî seferberiyê bûn. Yê got ji başûr hatiye ji Bakur hatî hemû hatine Rojava. Em jî gelekî weke miletê Rojava em gelekî kêfxweş bûn. Yanî weke hêzekê jî dane me rastî û lêbelê em ne tenê bûn. Zanîbûn got em ne tenê ne em ê çavê dijmin em ê bişkênin heta nuqta dawî û em ê ber xwe jî bidin. Wekî niha ev hikûmeta mueqet ya îro hatiye li ser Kurda wilo dike em ti carî jê re qebûl nakin. Şerê îro got ser Kurda hatî kirin em ji bîra nakin ti carî. Yê got keziyê jinê me hatine qusandin em ti carî wê jî em qebûl nakin. Em lanet û şermezar dikin vî tiştî. Şerê got hatî ser me yani şerekî yani bêexlaqî hate ser me danîn. Bi taybet milletê Rojavayê Kurd ev 14 salê me em ber xwe didin. û em ê dîsa ber xwe din û hîn jî tekoşîna me berdewam e û serkeftiniya me ye û jin jiyan azadî. Ji roja seferberî hatî elankirin me weke xwişk weke dayîk weke mamoste ew ji seferberî bi pişwazî kir û me got şervanê xwe hûn bi çeka xwe em bi pênûsa xwe em ê ser bikevin. Ji wê rojê ve em jî weke xwişk weke dayîk weke mamoste em di çalakiya de ne bi çêkirina xwarina bi parastinê de di hebûna grûpê komîna de di banga meclis çi tê xwestin ser milê me em amade ne û em hêviya biryarê rêberê xwe ne yê ku me diparêzin ew şervanê me û em li pişta wan e û em pişta wa ti carî bernadin. Çi tê ser milê me em ê pêk bînin çawa me hebûna xwe weke Kurda diyar kir em wê hebûnê diparêzin em ê li ceda bin em ê li kolana bin û em ê li xwedî xwe derkevin. Banga min her kesî heye ku yekîtiya xwe xurt bike parastina xwe xurt bike lê çanda xwe li hebûna xwe xwedî derkeve lê şervanê xwe xwedî derkeve li ser piyabê her tim amade bê çi bikevê ser milê wî pêk bîne nebêje wela ez nikarim bi dağa bê bi çalakiya bê daketina kolana bê di parastina de bê her kes dikare îro erkê xwe û hebûna xwe ji vî welatî re diyar bike. Banga min ji her mirovatî re heye yê ku xwe weke mirov dibîne li pişta gelê Kurd bigire û lê hebûna Kurd û Kurdistanê xwedî derkeve.